DAIŞ dirovaniyê bi kesê naben, ne zarok û pîran û ne jin û pîrejinan. Ev e axiftina wan kesan e ku bo demê zêdetir ji du salan li bin destê çekdarên DAIŞ bûne. Dema diçe kempa Dîbegey ewa dikevîte başûrê Hewlêr. Çendîn çîrokên seyr ji welatiyên devera Hac Elî dê guh lê bî. Lê hindek ji wan hêj tirsa çekdarên DAIŞ di mêşkê wan de maye û ditirsin ji bo çavkaniyên ragihandinê xwe diyar bikin û dibêjin çendîn kes û karên wan li bin destê çekdarên DAIŞ mayne û eger ew bi ragihandinê pax bin DAIŞ dê kes û karên wan kujin û hindek welatiyên din jî digotin hindî me nexweşî bi destê çekdarê DAIŞ dîtîne û divêt bo hemî dunyayê tawanên wan eşkera bikin. Di gomirgê de min kar dikir. Bi çavên xwe min dît komeka DAIŞan hatin û paşî sê kes girtin û qutan. Û dema kesekê ji wan viyayê bersiva wan bidetin, her sêk bi daran vekirin û paşî remî kirin. Bi rastî ewan dilovanî bi kesê nebiriye. Xortek ku serborên zor di jiyanê de nedîtîne û li destpêka jiyara xwe de ye. Lê wesa diyar diketin ku di wî demê DAIŞ hukm li devera wan kirî, mîna hukmkirina wan guh lê nebûye û nedîtiye. Û dibêjît sizadanên DAIŞ'ê di giran bûn û zorî li xelkî dikirin heya ku rihên xwe dirêj bikin û delingên xwe kurt bikin. Û her kesê cêbicê nekiribaye da ew siza dan. Me hemî tişt bi çavên xwe bi destê DAIŞ'ê dîtin. Xelk diêşandin û dikuştin û ser jê dikirin û diviya xelkî rihên xwe dirêj kiribane û her kesên rihê xwe tiraşîbane dagirin û paşî da cevda lê dan û diviya delingên xwe jî kurt kiribane. Bi rastî li ser hukman xelk gelek siza dida. Çekdarên DAIŞ zêdetir e ji du salan derkeftîn. Lê ji bilî medyayên cîhanî bi xwe ve mijûl kirine, çendîn leşker û hêz xwe amade dikin da ku bikaribin evê hêzê ji nav biben û xelk bikarît bi asayî bo cihên xwe bizivirin û dubare jiyana xwe avedan bikeneve. Eyas Abdullah NRT, Kempa Dîbegey.